Emrîka ragihand ku wê 3000 serbazên Emrîkî yên din ji bo Rojhilata Navîn were şandin. Ajansa Reuters li ser zarê berpirsine pilebilind yên Wîlayetên Yekgirtiyên Emrîkayê eşkere kirin ku Wezareta Berevaniya Emrîkayê erê kirin li ser şandina 3000 serbazên Emrîkî yên din ku ji firqeya 82an ya hilgira asmanî pêk tên ji bo Rojhilata Navîn wergirtiye û got jî ku Pentagon şandina hejmarek serbaz ji lîwaya 173 ya hêzên Emrîkî yên li Ewropayê dimînin ji bo Libnanê da ku parastina balyozxaneya Emrîkayê bikin di gotûbêjiyan de ye. Ajansa Reuters li ser zarê berpirsnê Emrîkî tekez kirin ku hinardina hejmara nû ya van serbazan sedema zêdebûna pirsgirêkan li navçeyê û bi taybet li Iraqê piştî êrîşên vê dawiyê li ser bargehên Hizbullah û Heşda Şe'bî ji aliyê Emrîkayê ve. Her wiha êrîşa li ser balyozxaneya Emrîka li Iraqê hatî kirin ji aliyê mîlîsên piştevanî kirî ji Îranê ta bi kuştina Qasim Suleymanî û Ebû Mehdî Muhendis û hejmarek din ji hevserên wan di topbarankirina Emrîkayê de li Iraqê. Li gorî ajansa navborî ku 3000 serbazên nû wê tevlî serbazên Emrîkî yên ku ji berî demekî gehiştibûn bingehên Emrîkî li Kuwêtê ku hejmara wan 750 serbaz bû, bibe. Piştî êrîşa vê dawiyê li ser balyozxaneya Emrîka li Iraqê, 750 serbazên Emrîkî li Bexdadê hatin bicîkirin û niha jî Pentagona Emrîkî behsa şandina 3000 serbazên din dike û tê pêşbînîkirin ku hejmara hêzên Emrîkî li Rojhilata Navîn piştî rodana van bûyerên dawiyê zêde bibe. Piştî biryara Serokê Emrîka Donald Trump derbarê armanckirina hejmarek serkirdeyên Heşda Şe'bî û Feyleqa Qudsa Îranî dayî û taybet kuştina Qasim Suleymanî, Îran soza bersivdaneka tund dide Emrîkayê. Emrîka jî hebûna xwe li deverê biriya zêdekirina hejmara serbazên xwe bihêztir dike.